ji bo yekem car di dîroka navçeyê de di sala 2015 de serbazên Amerîka sînorên Rojavayê Kurdistan û Sûriyê derbas kirin û di çarçoveya hevpeymaniya navdewletiya dijî Daişê de li vir bicîbûn. Hejmara herî zêde ya serbazên Emerîkî li deverê di rojên şer de geheşt 10,131 serbazî ku wekû bilindtirîn amar hat tomarkirin. Lê piştî ji navbirina wê rêxistinê di adara sala derbasbûyî de û êrîşa artêşa Tirkiye di cotmeha heman salê de ew hejmar ji bo 500 serbazî hat kêmkirin. Di heftê meha dehan sala 2019 koşka spî biryara vekişandina serbazên xwe ji Sûriyê da. Di 21 heman mehê de yekemîn karwana serbaziya Emerîkî ji balafirxaneya qesirik ber bi başûrê Kurdistanê ve vekişiya. Lê ew biryar wekû xwe niha cîbicîkirin û hejmarek ji serbazên Amerîka li zeviyên petorlê li Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê man. Niha li her sî bajarên dêra zorê Hesekê û Qamişlo dimînin. Xwedî sê bingeha ne li dêra zorê Heqlil Umer, Baghoz û Konîko. Li Tiltemir serbazgeha Tilbeyder û balafirxaneya qesirik. Li bajarê Hesekê li navenda bajêr û bingeha lojîstîk ya Elwezîr û balafirxane û serbazgeha Cibise li Şeddadê ye. Li bajarê Qamişlo li gundê Hîmo ku 3 kîlometran dikeve Rojavayê bajêr de xalek wan heye. Li Rimêlan serbazgeha Rimêlan Paşa û xalek wan li devera Tilkoçer jî heye. Di duên meha heştan sala 2020 de rêkeftineke petrolî di navbera kompanyayeke Emerîkî û hêzên Sûriya Demokrat de hat imzekirin. Li gorî wê rêketinê zeviyên petrolê têne nûjenkirin û du parzîngeh ji hêzên Sûriya Demokrat re têne pêşkêşkirin û biryara asta berhemanînê ji 6,000 bermîl di rojekê de ji bo 380,000 bermîl bê bilindkirin. Lê behra Amerîka ji wê petrolê nehatiye eşkerekirin. Di 19 meha nihan de Amerîka 100 serbazên xwe yên din bi 6 otomobîlên Bradley şand Rojavayê Kurdistanê bi vê yekê. Hejmara niha ya serbazên Emerîkî li deverê dibe 600 serbaz. Herî kêm neh rêxistinên civaka sivîl, mafê mirov û geşepêdana mirovî yên Emerîkî yên ku ji aliyê Wezareta Derveya Amerîka tên palpiştîkirin li deverê kar dikin û bi taybet ji bo jinû ve avakirina dêra zorê û Reqayê herwiha alîkariya rêxistinên xwecihî jî dikin. William Robek sefîr û şêwirmendê hevpeymaniya navdewletî û Zehra Pîlî nûnera Wezareta Derveya Amerîkayê serpereştiya danûstandinên Kurdî li Rojavayê Kurdistanê dikin û di çarçoveya vê yekê de 18 civîn di navbera têde û enekesê de hatine encamdan. Pirseke mezin ya kurdan li Rojavayê Kurdistanê heye. Gelo Amerîka wê li deverê bimîne yan na. Bersiva vê pirsê jî girêdayî siyaseta pêşerojê ya Washingtonê û bi serketina Donald Trump yan jî Joe Biden di hilbijartinên niha yên wî welatî de ku eger heye eger Joe Biden bi ser ket aramî têkeve siyaseta Amerîka li deverê û hebûna wê jî dirêjtir bibe.